Selamu aleykum merhaba ji we re. Me wekî we'd kirî pêncşem pêncşem me got ke hedîsê pêxember aleyhissalatu vesselam hewl dan vê pêncşemê jî di hedîs me re ewel hedîs me re. Selamu aleykum. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men la'ane mu'minen fehuwe ke qetlihi ve men qezefe mu'minen bi kufrin fehuwe ke qetlihi. Pêxemberî me aleyhissalatu vesselam dibê gi yek însan kî vê re bibê ne'lel tewarê dibê soke gende kuştiye û yek bi yekî re bibê Yekî misilman bi yekî misilman re bibe heva kafir e, sokê wê meriyo kuştiye. Û însan kî însan kî bikuje jî yanî heva ew e, sokê însan kî kuştiye. Sokê yek bi yekî re bibe ne'lel te were ew bibe heva kafir e, tu gunî sokê te însan kî kuştî tu wê gunî gî re dike. Hedîsê didê me re. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Îza ehabbe rrecul axahu felyuxbirhu ennehu yehubbuhu. Pêxemberî me aleyhi selatu weselam dibê ge însanek Ew yek gijekî yekî hez ke divê gerek her vero bibe ez ji te hez dikim. Leeno em bibin ehbabkî te hevalkî te heye însankî rind e eko bêre ew e vê her vero bibe mesela manê xwedê ew ji xwedê da ez ji te hez dikim. Xêr e vê mero we bibe hevalqiyê mero ehbabliqiyê mero bevdira ew dibe û pêxember eva hedîsê pêxemberî me aleyhî selatu weselam e. Û selamu aleykum û rehmetullahi û berekatuh.